Hemî şiyanêd xwe bi mezê xe bo çareseriyê. Çimkî nimîsa bo ji xweştiviyêd min e. Ez dê nûke çime koçka şahî dawî li ser rîdana evro agehdar kem. Erê baş em dê çawa zanîn cenabê Malik ku çima tirsî ser Yozersîfî nînin? Naçêbîtin cenabê Yozersîf tenê derkevîtin. Ew yê di metirsiyê de. Hîn bêjin nîvilkê de hate kuştin? Anku hîn bêjin ji perestgeha me hemiyê û dîvelan ket amûnî, kesek navdanî ne me ji vî gawirê henê qurtal ket û êkcar ewî nehêlî? Roj bo rojê desthilat pitir ya dikevîte destê vî gawirî de û roj bo rojê pitir dilê emin hewtibî bi xwe radikêşît. Emin hewtibê me jî hişk hemî kar û barên koçkê dikirîne destê wî de tayê wele hatî avê jî bê wî navexotin. Ev e çi lê hat? Ez hevserekê koçkê dinyasim ku wî mêrxasî hey vî karî rabibît û wî berî nû kevkariyê dikirîn. Û wî soza daye min ku derfet bi wî çêbîtin ku Yozersîfî xwe ji desthilatê bi kuşt û wî nehêlîtin. Û ma ew dê baş bitin vî karê rabibîtin. Erê! Erê ka bêjine min hîn dizan dê çi yê te serê me eger xelkekê bizanîtin me hewl danê bi kuştina şahî Yozersîfiyê dikirîn. Baş e. Nehêlin tu belge mîne destê wan de û hemî belgaş nav bibey. Erê her kesê hewla kuştina Yozersîfî û Emin Hewtibî biket dê bête kuştin. Ev e çêtir e ji wê çendê ku bikevîne şerekê niha û seng da û ji nav biçîn û bi hizaraha xelkê tîbe jî bête kuştinê. Erê paye bilind Elîf Maho tu neşê hizra vê kuştinê ji serê me bîne. Me jî hêşt. Em yê diketîne di şerê man û nemanê de ji bo hêlana perestgehê û ayînê Xwedawend Amûnî. Yozersîf dijminê min û te ye. Eger em wî nekujîn, Pişt rast be ew me nahêlî te sax. Belê eger me Yozersîf kuşt, em min hewt bijî dê biryara kuştina me det em dê çi keyn paşî? Ey Amûnê mezin! Tu dijminêt me ji nav bibe. Nehêle gawirekê biyanî destêt xwe danîte ser kar û bendeyêt me. Nehêle Xwedawendê Yozersîfî yê bêşiyan û şikestî ser te bikevît û bi ser hemî xwedawendêt me bikevît û ser hemî xwedawendêt Misrê bikevît. Ez pêşbîniya hewe dikem ku ev e demekê gelekê guncaye bo havêtina her pêngavekê dijî perz. Çimkî rojane gelek bêgunehê têne kuştin ji ber pîlanê di pîsê di kahina û dîvelankê di amûnî. Û ji ber min jî nîgeran nebin, ez dê bi silamet bim. Pîsatiya wan toxî besandin. Ewana diviya te bikujin û te nehêlne sax. Ger min çi belge jî nebin, ez ya piştrast im ev e planên perestgehê ne. Me bê naxwaz ser sîxurî û gazindidwaya fire kirî, me bê naxwaz ser gendaliya wa fire kirî û bi hemî renga wê xefk û pîlana bi me danin û hêjta me çi negotiye wana. Û ez zan sibahî dê pîlana dan ku me ji nav jî biben. Heger ew şiyan nexweşiyê bigehînne te, em jî neşên bijîn. Eger merema te nehêlana Elixmahoyê hevalatûyê dikahin bît, ji navbirina wana gelek avsana heye. Belê eger armanca hewa evroke ew bîtin bo guherîna ayînê xelkî û daxwaza we bo Xwedayê êkane, divê te nin hedarê bikêşin çunku xelk bi şîrê ayînê xwe nahêlît. Eger cenabê şayî hedarê bikêşîtin heta demê hişke saliyê, anehiya Xwedê û şiyanêt wî dê amûn û perestgeha wî ji nav çît. Wekî te divêtin. Ji ber ku min gelek bawerî bi te dêtin, ez dê bêhna xwe fire kem. Tu bo çi ye riştî evê çendê bikey? Min gulê bo te diviya tu geştekê bikey. Min bi xwe biryara dê ez seredana hemî bajêr û gundê di Misrê bikem xatîn. Da ku ji nêzîk li ser karê avakirina kogehê digenmî helbim. Ez zanim dîrbûna te ya nexweş e, belê me çi rêk nînin. Divêtin em razî bîn ser wî tiştê ew ê te divêt bikey. Çimkî ez zanim biryara te ya dirist e. Ez hîkar dikim da peywendiya di navbera me û xelkî de xweş kem. Çimkî eger wa zanî desthelata di berjewendiya wa de ew ji dê baweriyê pê înin. Hêvîdar im ez bişim peywendiyeka baş di navbera me û xelkî de peyda kem da pitir germî biçînin. Berî tu biçî bihê hedef min. Çi pê nevê cenabê şahî.